Ji Dêrsimê dem baş temaşevanên hêja em ê îro Bultena Bakurê Kurdistanê ji vê derê pêşkêşî we bikin. Em li navenda Kaşûnê ya Pilûrê ne. Gelek mêvanê me wê hebin weke bernameyên me yî din û li vir em ê binêrin ka xelk dema xwe bi çi awahî dibe serî. Çi derfet li vir hene ji bo mirov were li vê derê geştyariyê bike. Em çawa gihîştin vir ez ê hinekî behsa rê jî ji we re bikim yan hûn çawa dikarin bigihîjin vê derê. Em hûn dizanin ji Wanê bi rê ketin hatin ber bi Amedê ve. Em li Amedê çûne Qerecdaxê, me navenda geştyariya Qerecdaxê nîşan da. Piştî Qerecdaxê em careke din vegeriyane Amedê. Ji Amedê mirov derbasî Erxeniyê dibe. Erxenî navçeyeke Amedê ye. Piştre mirov ber bi Elezîzê, Xerpêtê ve tê û ji Xerpêtê êdî hêdî hêdî ji xwe Dêrsim dide li ser cadeyan. Mirov xwe li wê tabelayê digire li navê Dêrsimê tê heta Dêrsimê. Ji Dêrsimê jî derdora 50-60 kîlometrî mirov tê vê navendê. Navenda geştyarî ya Pilûrê ye. Ev der bi rastî devereke gelekî xweş e. Dêrsim bi giştî ji xwe Bajarekî gelekî xweş yê Bakurê Kurdistanê ye. Derfetên geştyariyê lê zêde ne, çi havînê, çi zivistanê, çi biharî. Bi taybetî havînan dema ku Hewlêr û bajarên din yên Başûrê Kurdistanê germ in, li vê derê bi şev divê mirov çakêtekê jî çakêtekê jî li xwe ke ji bo bikaribe li ber çemê Munzurê rûne nanekî bixwe yan qehweyekê vexwe. Çemê Munzurê li dora Dêrsimê bi tevahî dizîvire. Çemeke gelekî bihêz e. Xuşa xuşa wî ye çi havînan çi jî zivistanan bi taybetî meha pêncan dema ku berf dihele yekcar bi hêz bi coş Çemê Munzurê diherike. Dêrsim xwediyê dîrokeke kevnar e. Bêguman warê Seyîd Riza ye. Ez dixwazim wê jî bînim bîra we. Me got derfetên geştyariyê pir in, bingeha wê ya geştyarî dikare were dewlemendkirin lê yek ji pirsgirêkên serekî yê vê deverê çi ye? Derdor bi giştî weke parkeke nîştimanî hatiye ragihandin. Ji ber ku parka nîştimanî ye, nikarin otêlê zêde li vir ava bikin, nikarin kafeteryayên zêde li vir ava bikin. Divê her tişt li gel xwezaya vir guncaw be. Divê her tişt xwezayî be. Eger ne xwezayî be, destûr nîne ku tu xanî li vê derê bêne avakirin ji ber ku parka nîştimanî ye. Jê re dibêjin Millî Park ev dever. Ji ber wê yekê jî zêde otêlên baş mirov dikare bibêje nînin, zincîre otêl nînin lê cihên din yê ku mirov lê bimîne gelek in bêguman dikarin li vê derê werin û geştyariyeke baş bikin. Em ê di vê bernameyê de hewl bidin li gel mêvanên xwe behsa wê yekê bikin. Çi li vir heye? Dema hûn hatin Dêrsimê hûn dikarin çi bikin, çi bibînin, bi çi rengî sûdê ji van derfetên geştyarî bibînin. Hem havîn hem jî zivistanan em ê behs bikin. Beriya ku em dest pê bikin hevkarê min Rawîn Stêrk raporek amade kiriye. Bi giştî li ser vê deverê amade kiriye, bi taybetî jî li ser derfetên geştyariya zivistanî. Em ê bi hev re temaşe bikin, piştre em ê vegerin vir, gelek mêvanên me hene, em ê behsa. Belê temaşevanê nêja we di raporê de jî hinek ji xweşiyên vê deverê Dêrsimê dîtin lê bê guman ew ne hemû ne. Bi rastî xweşiyeke wê ya ku mirov sersam dike heye. Hem havînan hem jî zivistanan hem jî buharan. Buharan jî ev dever gelekî xweş e lê baştir e ez ji Rêveberê Çand û Geştyarî yê Pilûrê bipirsim, Birêz Îsmet Hakan Ulaşoğlu niha li gel min e. Tu bi xêr hatî birêz. İlimize hoş geldiniz ben de diyorum. Zor spas. Em dixwazin hinekî zanibin ka kengî ev dever tije dibe, geştyar kengî zêde têne vê deverê? Genellikle bizim Temmuz ve Ağustos aylarında turist sayılarımızda artış oluyor. Kış aylarında bu kış turizm merkezimizin faaliyete girmesiyle birlikte bir canlanma olmakla birlikte kış aylarında genelde tesislerimiz boş. Tenê ev tesîsa we heye zivistanan? Bir tane sadece Ovacık ilçemizde bir tesis bulunuyor, başka yerde yok. Ê lê ev qas derfetên berfê li vê deverê hene yanî dema mirov berê xwe didiyê îmkan heye mirov tesîsên nûtir çêke çima nayêne çêkirin? Tunceli genelinde zaten konaklama tesisinde sıkıntılarımız var. Bu sıkıntılarımızın bir örneğinde bu ilçemizde yaşıyoruz. Maalesef gelen konuklarımızı yatıracağımız fazla Vê derê razînin ji bo wan otel û tesîsên me nînin li vê derê. Ji bo geştyariya bajarê me jî kêmasiyek e. Ji ber wê jî me niha li Owacixê li Pulûrê Zêdetir geştyarê we ji ku derê tên? Ji navxweyî tên yan ji derve tên, ji welatên biyanî tên? Mixabin ew asta ku em di nav geştyarên biyanî de dixwazin em negihîştine wê astê. Em negihîştine wê astê ku em bêjin em bala geştyariya derdorê bikişînin û bibin navendek ji bo vî tiştî. Li gor rapirsiyên me nêzîke 30,000 geştyarên me yên xwecihî û hejmarek jî yê biyanî hatine. Turîst hatine vê deverê hatine Dêrsimê bi giştî hejmar reqem hene li cem we? Hejmara me heye helbet. 484 hezar biyanî û yê dî jî xwecihî hatine vê derê. Li otelên me mane û razane. Ev helbet rapirsiyên me ne. Em ya bi giştî ez hejmara bi giştî nizanim. Kîjan mehê zêdetir hatine ew jî diyar e? Yabancı olarak çok Almanya, Herî zêde ji Almanya, Belçîka û Hollanda hatine Dêrsimê yên biyanî û di nav mirovên me yên ku li vê derê jî wan han dane hatine vê hatine vê derê. Bizim en çok tabii Herî zêde helbet Ağustos, Temmuz di meha Tîrmeh û Tebaxê de geştyarên me zêde têne vê derê çalışan işçilerimizin û li vê derê û ew karkerên me yên ku derdikevin destûrê jî li cihên din dixebitin di meha Tîrmehê de û Tebaxê de û heta meha Îlonê jî hejmara geştyarên me zêde ne li vê derê. Vê kapasîteya ku heye zêdetir bikin planê we hene? Helbet planên me hene. Zehmetiya me rî hey mezin cihê manê ye û em bêjin otêl û motêlên hejmara me têre wê yekê nake. Nikarin otêla ava bikin? Hayır hayır. Öyle Na na tiştekî wiha nîne. Milli park alanı içerisinde Tevî ku yanî em bêjin qadeke parkeke niştimanî ye otel yapımı söz konusu em dikarin otêla li vê derê ava bikin. şeyi yakalayamadık. Lê em bi xwe negihîştin wê jêrxaneyê ku em bikaribin li vê derê otêl û motêlan ava bikin. Zehmet e meselen xelk eger bi otobusê werin bi teyarê werin wê çawa bêne vê derê? Niha bi giştî heta Xarpêtê bi riya esmanî tên û piştra bi rêya bêjahî têne Dêrsîmê. Lê belê zehmetiyeke ku mirov ji bo bigihêje vê derê di warê veguhestinê de nîne. Yanî danzdeh mehan mirov dikare bi rêya bêjahî bigihêje vê derê. Kesên ku bixwazin dikarin bi hêsanî bêne vê derê. Yanî em bêjin bi otomobîlên xwe, bi mînîbusan û bi şêweyên din. Kesê ku hîna vir nedîtine, Dêrsim nedîtine, Hûn ê çi ji wan re bêjin? Ji bo çi bira bêne vir? Heger bêne vir wê çi bibînin? Wê xweşiyeke çawa bibînin? Niha yanî xweşikiyên welatê me gelek in û gotin têra nake ku em behs bikin. Divê ew kesên bên vê derê bibînin piştî ku bên li vê derê bibînin, bi çavê xwe bibînin behs bikin. Yanî dewlemendiyên me yên xwezayî gelek in û bi hejmartinê naqedin. Bi wekî din jî bi awayê xwezayî û nebatên me û hejmara ajeldarên me yên li xwezayê Cûrên zêde hene li vê derê. Ew cûrên ajelan ku em di belgeselan de, dokumenteriyan de dibînin li çiyayên me hene li vê derê. Û wekî din jî sînorên bajarê me jî av diyar dikin. Ew cihên ku av tê re derbas dibin dewlemendî heye, xweşikî heye, xwezayeke dewlemend heye. Ji awayê nebatî ve jî û daristanî ve jî bajarekî dewlemend e. Gelekî spas birêz Îsmet Hakan Ulaşoğlu Rêveberê Çand û Geştyarî yê Pilûrê. Ev cihê ku hûn lê ne zor spas ku tu mêvanê me bûyî. Ez spasiya we dikim ji ber ku hûn hatine bajarê me û we bajarê me da nasandîn. Gelek spas dikim. Ser çavar hatî. Belê temaşevanê nêja weke ku midûrê geştyariyê jî behs kir bi rastî tiştê ku li gelek bajarên din yên Bakurê Kurdistanê nînin mirov dikare li Dêrsimê bibîne. Divê li vir ez bibêjim ku Dêrsim weke weke wîlayet weke parêzge nêvî kurmanc in nêvî jî zaza ne dimilî diaxifin. Îcarê sînorek di navbera wan de jî heye yanî deverê ku kurmanc lê dijîn cuda ne, deverê ku zazaaxêv lê dijîn cuda ne. Zêde têkiliya wan dibe ku di navenda bajar de hebe lê wekî din mentîqeyên wan hinekî ji hev cuda ne. Weke bîr û bawerî jî piraniya wan elewî ne heta sedî notî mirov dikare bibêje ehlî heq in. Baweriyeke wayî gelekî ciwan heye ku rê dide wan, li ser wan ferz dike temamê vê xwezayê jî biparêzin. Xwe weke beşekî ji vê xwezayê dibînin. Hewl nadin hukm li xwezayê bikin. Weke beşekî li gel vê xwezayê dijîn, avê, çem û cobaran diparêzin, dar û berên li çiyayên xwe diparêzin, heywanên ku li van çiyayan hene çi reng dibe, çi cure dibe, ji bo wan temamê zîndeweran gelekî pîroz in. Ji ber vê yekê niha ji ber ku zivistan e xuya nake, lê havîn û biharê dema mirov tê vir, mirov dibîne xweza çiqasî parastiye, çiqasî weke xwe maye. Xwarinên wan yên taybet Niha em ê dîmenekî taybet yê xwarina Dêrsimê nîşanî we bidin. Hostayek hatiye li vê derê wê xwarinê amade dike. Em ê piştre karibin zêdetir li ser wê xwarinê biaxivin. Ev xwarin li cem wan xwarineke pîroz e. Bi rastî kêfa wan gelekî ji vê xwarinê re tê. Wekî din havînan Gelek rengê giya hene, xwarinan ji wa çêdikin û goştê vê derê gelekî bi tam e weke culemêrgê, ji ber ku hemî zozan e, dar û ber û giyayên wê, gul û giyayên wê zêde ne, tama goşt jî li vê derê gelekî xweş e. Ew kesê ku ji goşt hez dikin dikarin werin li vê derê, bi rastî wê poşman nebin, goştekî gelekî bi tam li vê derê di nava xwarina de mirov dikare hilbijêre. Serokê Şaredariya Pilûrê niha li gel min e birêz Mustafa Sarıgül tu bi xêr hatî. Merhaba, hoş geldiniz. Serçava tu tu bi zazakî diaxifî vê carê erê wela tu zazakî zanî lê ez nizanim mixabin ji ber wê yekê em bi vî rengî ez ê bi kurmancî bipirsim tê jî bi tirkî bersiva min bidî em neçar in vê yekê bikin qisûra min nenere. Tu dikarî ji me re hinekî behsa Pilûrê bikî çi xweşiyên vê deverê hene xelk demê ji derve werin çima bira xelk were vê derê eger hatine Pilûrê Wê çi xweşiyê bibînin? Niha Pilûr yek ji navendên girîng û û heşîn û berfa wê herî zêde ya herêma me ye. Weke çawa geştyariya havînê heye, geştyariya zivistanê jî heye. Ava ava Munzurê ku gelekî bi nav û deng e li cîhanê, çavkaniya wê ku çel serçaveyên wê hene, yek ji navendên girîng ê herêmê ye. Serçaveyên golên Munzurê heta 75 kîlometreyan diçe ser bendaveke Dêrsimê û aliyekî din ê taybet a Çemê Munzurê ew e ji aliyê xelkê Dêrsimê ve gelekî pîroz tê hesibandin. Weke min gotî 75 75 kîlometreyan diçe ser Munzurê. Çemê Munzurê, çiyayê Munzurê ji aliyê xelkê Dêrsimê ve weke pîroz tê hesibandin û xelk gelekî temaşeyî seyrana van ciyan dikin û dîsan xelk ji ber ku pîroz dibînin diparêzin, parastî dimînin. Golên golên xwe siruştî, xwezayî û û dîsan zivistanê gelekî balê dikişînin, geştiyar serdanê dikin. Ez dibêjim werzişên din jî têne kirin weke trekking di nava çemê Munzurê de ne wisa? Bi bi kanoyan. Niha weke min gotî 75 kîlometre aveke paqij diherike. Di nava li ser vê vî çemî li ser vî çemî cihên seyrangehê hene. Weke hûn jî dizanin. Di 28 kîlometreyî li ser vî çemî werzişa raftingê tê kirin. Dîsan ji ji bilî ji bilî raftingê ji bilî raftingê çiyagerî tê kirin. Sûlav hene, sûlavên dîrokî hene. Ku ji şaristaniyetên kevn mane ji Ermeniyan mane û gelek kes serdana van cihên siruştî dikin. Li nava çiyayên Munzurê, newalên Munzurê, çiyayên Munzurê, serçaveyên Munzurê weke navendên navendên siruştî yên seyranê ne. Hênike. Û havînan gelekî hênik dibin. Bi taybetî bi taybetî ji Amedê, Mêrdînê, Çewligê, Elezê gelek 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 geştyar tên û seferên seferên geştyariyê têne kirin taybet ji bo van cihên Siruştî û hênik zêdetir ji 2000 2000 nebatên nebatên endomîk ê taybet bi Munzurê bi Dêrsimê hene. Parastiye ev mentîqe bi rastî me dît ez havînê jî hatime vir min dîtiye gelekî xweş e. Îcarê min dixwest ez behsa wê yekê jî bikim. Havînan Gelek gilî û gazin hebûn. Mesela ew kesê ku tên kampîngê digo tuwalet nînin, altyapî yanî jêrxane nîne ji bo kesê ku têne kampîngê. Ew niha amade ye? Niha li welatê me rêveberiyên xweser ku ku ne ne şaredariyên mezin in. bi du awayî têne birêve birin. Di nava îdareyên navçeyî de, qezayan de û di nava şarevaniyan de rêveberiyên xweser yên şaredariyan hene û ê qezayan jî rêveberiyên wan yên xweser hene. Lê mixabin li cihên cihên rêveberiyên qezayan de ew nakevin bin îdareyên şaredariyên mezin û xizmetguzariyên wan nayêne kirin. Bi taybetî ew navendên ku cihên geştyarî ya olî ne, dînî ne û siruştî ne. Hewl tê dayîn hewl tê dayîn bêne çareserkirin û xizmetguzarî were baştirkirin. Ev yek dibe sedem ku gelek kes ji bo geştyariya baweriyê, înanç turîzmî, ji bo wê yekê jî bêne vê derê li vir kom bibin. Niha binerin. Ji aliyê baweriyê ve, ji aliyê kulturî ve gelek pêkhate hene. Ev der weke Kabe tê bi nav kirin ku Munzur e. Munzur navenda evliyayan e ku du navendên gilî hene derdikevin pêş yek jê Duzgun Baba ye yek jê jî Munzur Baba ye. Li gor baweriya Elewî û Kumsoran ev der navendeke pîroz û girîng e û gelekî muhîm e ji bo baweriya baweriya mezhebî, baweriya oldarî û û gelek kesên xwediyê wê baweriyê ne vê derê diparêzin, muhafeze dikin û ev jî pir muhîm e, dihêle ku parastî bimîne. Zor spas. Zor spas. Belê temaşevanê nêja ev jî serokê şaredariya vê deverê bû. Ev devere em jê re dibêjin ji vê deverê re dibêjin Pilûr lê bi Tirkî navê wê Ovacik e. Navê hemî bajaran çawa hatiye guhertin navê vê deverê jî hatiye guhertin. Xelk bi zazakî diaxifin xelkê vê deverê. Lê mirov dikare ji hevdu fêm bike. Kurmancî hene di nava wan de. Wekî din eger mirov hinekî baş bala xwe bidiyê, mirov dikare zimanê wan zazakî ango şêwezarê zazakî jî fêm bike. Taybetî ew ê ku baş bi kurmancî zanin wê karibin ji wan jî fêm bikin di wî alî de jî tu pirsgirêk dernakeve. Serokê şaredariyê jî behs kir, Munzur, Çemê Munzurê li cem xelkê vê deverê gelekî pîroz e. Ji ber wê yekê jî tu caran wî çemî pîs nakin, diparêzin. Di nifir û duayên wan de her demê Çemê Munzurê heye. Dema dua jî ji yekî re dikin navê Çemê Munzurê tê re derbas dibe û dema ku nifira jî li yekî dikin dibê Xwedê bike Çemê Munzurê te bibe û here. Ev jî nifira wa ye, yanî di nava kultur, çand û baweriya wan de jî Çemê Munzur, av, darûber û xwezaya vê derê cî digire. Bi rastî ciyekî hêja ye ku mirov were bibîne, nas bike, vê çand û kultura cuda, vê baweriya cuda di nava kurdan de jî li vê derê, li Dêrsimê, li Pilûrê mirov bikaribe bi çavê xwe bibîne. Mêvanên me jî behs kirin gelek tiştên taybet li vê derê çêdibin. Fêkiyê taybet yê ku li derê dinê peyda nabin û her wiha nebatên taybet hene yên ku li deverê dinê peyda nabin. Îcarê ji wan nebatan gelek tişt jî têne çêkirin. Piştî kurtedemekê em ê bala we bikişînin ser wan tiştan jî. Vaye li vê derê me jî soba xwe daniye, hevkarên me sobe danîne, çay jî li ser danîne, em li hêviyê ne çaya me bikele ji bo ku em karibin li vê derê çayekê jî vexwin. Bi rastî sobe gelekî baş bû ku li vê derê danîn hevkarên me, em hem pê germ bûn hem jî em ê karibin pişt re çayekê li gel mêvanên xwe di nava vê berfa pilûrê de vexwin. Ez ê biçim cem mêvaneke xwe yî din. Mêvana min xelka vê deverê ye û ji nebat û fêkiyên vê deverê sîrkeyan çêdike. Hûn zanin sirke ji ber me tenê sirka sêva dîtiye, me a tirî dîtiye. Hinek şêweyên wê me dîtine lê ev şêweyê ku niha li vê derê em ê niha nîşanî we bidin gelekî nû ne. Xanim Saniye Îldenîz dermanên xwezayî çêdike. Ne tenê weke sirke, weke derman jî evana têne bikaranîn. Niha li kêleka min e bera û bi xwe ji me re behs bike. Saniye xanim tu bi xêr hatî. Ma bi xêrî dayî. Tu ji min fêm dikî ne wisa? Ê bêguman. Tu jî kurmancî. Belê. Ev ev çawa tu van sirka amade dikî? Ev hemû fêkiyê ku tu va sirka jê çêdikî li Dêrsimê çêdibin? Fêkiyê vir in? Vana kulî çiyayê me ne. Aslan vana me xwe xwe ji naştiye. Çiya yê me yazî wanê xwe xwe duyî. Em wana top dikin bav kalê me jî werkirine. Top dikin jê wana îlacan çêkin. Mesela rê jê rêveşan çêkin jê. Ev ê rêvasa ye. Ev sirka rêvasa ye. Ev dermanê çi ye ev sirke? Dermanê hem Şeker, tansiyon rinde şeker. Aha, yanî zexta xwînê dadixe. Ji bo nexweşiya şekir baş e. Mesela nexweşiya sarmê re rinde, devê meriyan. Ji bo sermê baş e, ji bo kulbûna devê mirov baş e. Meriyan de nexweşî hewse rinde. Mirov vedixwe, yanî normal weke niha. Kuxike dil cigerê meriyan nexweş ket kuxikê re ji. Germ bikin yan wisa vexwin? Dikin nava vê. Nava vê. Pê avê dixwin zikê birçî. Bi zikê birçî di nava avê de mirov dihelîne û dixwe. Ew ne jî sen çîçek e, navê xwe yê me aslında gul û sosin dê ne. Gul û sosin in, erê. Gul û sosin in, eyna zamanê berê de Amerîka hekî wer sinirlî û zarîkê. Mirov aram dike ne, mirov rehet dike, aram dike. Pîkî va jî nexweşiya çavan re pir rind e. Devrî meriyan ki kul bûn devriyan re pir rind e. Gerikî meriyan da nêm hat ser nexweşî tê de hewse dixwin. Ji bo wê jî, ji bo wê jî baş e. Ev a çi ye ev? Vayne cigera reş re rind e. Erê ev ji çi hatiye çêkirin? Veremê de jî qulanmış qulanmış kirine. Veremê re pir rind e balxemê sökmüş dike. Hundirê mîde meriyan paqij dike. Paqij dike. Rast dermanê mirinê ye. Dermanê mirinê ye jî. Belê temaşevanê nêja dermanê mirinê ye jî. Me dermanê mirinê jî li Dêrsimê dît. Ev jî jê re dibê aha ev catir e. Catir e em jê re dibên catir kekîk. Ne wisa? Ev ev ji bo çi baş e? Ji bo îltîhaba dirana min bihîstiye baş e. Goştê didanê me dêşiye tamaqê me dêşiye se. Wîna re pir rind e. Xwayî neke jî hanê vücudê me pêş de wîna re din soxilcan hundir meriyan de hewse. Eger kurm hebin di roviyê mirov de wa jî paqij dike. Eva din jî a reyhana ye. Ev reyhan li gelek devera heye erê. Şa dike yani mutlu. Kêfa mirov tîne, mirov bextewer dike, kêfxweş dike. Tansiyonê re pir rind e, zaman ve bîna xwe pir xweş e yani. Bêhna wê jî xweş e, rast e. Tu vana hemiya bi xwe çêdikî? Tabii, kuliyan min jî dapîra xwe hekir, dapîra min jî. Dapîra te çêdikir berê. Verem xestexaneyê jî re pir rind ye. Ev çi ye Saniye Xan? Gul çîçegan e, dew heft tane Çîçek navî de hene. 17 yanî 17 gul û çîçek rûnê wan di nava vê de ye. Sê mehan ber tavê pêjin xwayî neke derke meriyan şewit yan nexweşî hat nexweşiya cilan mesela cilan de sikiniye vû kokiman nigê xwe qeliştin havînê das ciniyan. Miro lê dide. Ev dermanê birîna ye ne wisa eger birîn li deverekê hebe mirov lê dide. Ew ê dinê çi ne? Va koka xodan e. Koka? Xodan. Xodan. Koka wîna tînin de. Bitkiyek e ew jî, giyayek e. Pîkîva jî navê xwe gîroz e navê wîna. Hem ew cigeran re pir rind e hisan pîkîva. Ew mirov çawa bi kar tîne? Rengê xwe rengê yanî xwe xwe rengê xwe. Rengê wê wisa ye. Ew weke kirê mirov li derekê dide yan çawa em çi bikin jê? Kul birîneke xweş nebûn. Mesela çûn doktor îlac pir tê re kirin xweş nebû. Ew jî birîna rehet dike. A birîna rehet dike. Ev hingiv e yan ne hingiv e? Vîna jî zamanê berê hisan koka koka nêrebendê ye. Nêrebend. Dapîrê me anan vayna çêkirin pê devrî xwe re dikirin. Devrî xwe rindik dibûn yanî. Çiyê wan rind dibû? Parlaq dibî, leke negirî terin. Ha bo bo pêstê xwe, cildê xwe. Tamam, tamam. Çünkü ata ivar berdasêne, bermanganin, yazıyan. Erê, erê, erê. Ama wî zamanî işte Ev miro diparêze. Tamam, tamam. Temiz dike. Û ev? Vayna jî nigê xwe qeliştiyan se ê gund hisan wana xwe xwe dermanê xwe xwe dîne. Kes. Wê çaxê jin nebirine doktor mesela. Rast e, doktor jî nebûn ji xwe. Rê tune û îşte xwe xwe îlacê xwe xwe Ew ji çi te çêkiriye? Hisan ava giya ne. Ava giya ye. Hemû tiştê te xwezayî ne, doxal in. Tiştekî xerîb tu naxî nav de. Dikan te tu dikanê de difiroşî van yan online? Tabii online ama piçik qiçik dikana min jî heye. Dikaneke te yî biçûk jî heye. Gund dişxulim ez zevî xwe ji xwe dajom. Ha tu zeviya jî dajo. Qereqilçix yê bav kalê me ye san toxum. Belê belê belê. Yohana tînim hem jî nîn jî pêjim. Şehirê hem jî vana jî zivistanê. Destê te sax bin. Destê te sax bin. Gelekî spas. Pora te jî gelekî ciwan e xuya ye tu hine dikî. Tu hine dikî diyar e. Xuya ye hine ye. Ez gelekî spasiya te dikim tu bû mêvanê me te ev dermanên xwezayî yên vê deverê bi me dane naskirin. Saniye Îldenîz hilberînera dermanên xwezayî ye. Temaşevanê nêja eger riya we bi Dêrsimê ket divê hûn biçin ji van dermanan bi xwe re bibin. Bi rastî di nava vê xwezayê de çêdibin hemî 100% xwezayî ne, tiştekî xerîb di nava wan de nîne, bira haya we jê hebe. Zor spas tu mêvana me bû. Ser çavar hatî. Belê temaşevanê nêja me gul û giya û dermanên Dêrsimê jî nas kirin bi vî awahî me got ne mimkun e yanî nabe ku di nava vê xwezaya pîr û pak de dermanên kurdî neyêne dirustkirin. Ji xwe Saniye Xanim jî got ji dapîra xwe fêr bûye ev dermanên ku li vê derê amade kirine ji dapîra xwe wergirtiye heta roja îro aniye. Îca li Dêrsimê hingivê wan jî gelekî xweş e. Li serê van çiyayan mêşên wan yên hingiv gelek şiklê kul û kulîlka hene li ser da tînin. Ji ber wê yekê hingivekî gelekî xwezayî mirov dikare li vê derê bibîne. Rûnê nîvişk gelekî çêdikin ji ber ku pez û heywanan xwedî dikin û penîrê wan gelekî taybet e. Penîrê ku di eyarê heywanan de vedişêrin dixine bin erdê jê re dibên tulum ew jî penîrekî gelekî taybet e û temamê spîtayiyan li vê deverê mirov dikare ên gelekî xweş û taybet bibîne. Xwezaya wê ji bo xwedîkirina pez gelekî guncaw e. Hemû çiyan e, hemû zozan in. Heta demekê hinek dever Ji ber ku eskerî bûn ne vekirî bûn lê van salên dawiyê êdî ew dever jî vebûne. Birêz Mehmet Bîdav niha mêvanê min e serokê tîma Hawarçûn û Çiyavaniyê ya bi navê Mudakê li vê derê çiyavanî gelekî zêde ye xel tên li çiyayan digerin û her wiha çemê Munzurê heye di çiyaya de jî hinek asê dibin ji bo rizgarkirina wan jî tîmên bi vî awahî li vir gelekî girîng in tu bi xêr hatî. Sax bî gelekî spas. Karê we li vir pir e ne wisa mesela rizgarkirinê ji ber em jî gelek cara xebera nûçeya çêdikin dibê hinek kes ketine çemê Munzurê meselen cenazê wan peyda nabe yan li serê çiyê asê dimînin wenda dibin. Hûn çend kes in vî karî dikin? Ez dikarim Kurdî Belê belê. Tirkî biaxivim. Kurmancî tu nikarî bêjî kêm e. Kêm e. Kurmancî pir e. Ê baş e. Tamam Tirkî bêje. Burada 126 kişiyiz. 126 126 kes in em di nava tîma me de Belê. yên perwerde stendine. Ev pênc sal e ev pênc sal e em vî karî dikin. Heta niha em beşdarî 150 operasyonê bûne. Depremle ilgili biz çok Di derbarê de erdhejê de em gelekî xebitîn û her berdewam perwerdeyên me hene. Her kesek dema qezeke trafîkê çêdibe yan şivanek tûşî rûdanekê dibe em Zêdetir xelkê vê deverê ne li serê çiya asê dimînin yan turîst tên asê dibin? Ji bo ji bo arama qurtarma. Bi giştî xelkên ku têne vê derê jî rastî û yên derve derve tên bêtir havînan têne vê derê û yên yên zivistanê tên jî bêtir xelkê vê derê û xelkên nêzîkî van bajaran têne. Geştyariyê ji bo Dêrsimê. Cihên weke din jî hene ji bo kaşûnê pîstên kaşûnê bêne çêkirin. Derfetên vê derê hene lê hêdî hêdî têne çêkirin. Ev ev geştyariya. Zivistanê ya siruştî ji bo Dêrsimê. Niha Dêrsim ji aliyê erdnîgarî ve cihek gelek taybet e. Belkî hinek heval hesûdiyê bikin lê Dêrsim cihekî gelekî taybet e li Kurdistanê. Çar terefeyê her çar terefeyê çemê Munzurê heye. Munzur Ev çiyayê Munzurê ne vê li beramberî ne. Rêze çiya ne ne wisa zincîr e. Evet zincir e. Bu Toroslardan geliyor. Munzur berdewamiya rêze çiyayên Torosê ye. Yanî ev alî jî digihîje Deryaya Reş. Û berdewamiya wê jî digihîje Behra Reş. Ev aliyê hûn dibînin berdewamê zincîre çiyayên Torosê ye û digihîje Wê demê xelkê me mesela gelek cara xelk ji Başûrê Kurdistanê diçine aliyê Qaradenîzê, Derya Reş. Dikarin bêne vir ji ber ku vir jî her heman tişt e ne wisa? Xweştir e. Belê hetmen bila kerem bikin werin vê derê Dêrsimê. Ev der havînan gelekî xweş e. Li piştî piştî van çiyayan golên siruştî hene ji bo geştyariya Xwezayê gelekî gelekî guncaw e. Çavkaniyên avê gelekî pak û xawên in. Erdnîgariya wê gelekî berhemdar e. Dêrsim gelekî xweş e. Ez gelekî spasiya te dikim. Me dixwest em zêdetir biaxivin dema me kêm maye birêz Mehmet Bîdav, Serokê Tîma Hawarçûn û Çiyavaniyê ya Mûdakê. Tu mêvanê me bû zor spas serçavar hatî. Serçavar hatî. Belê temaşevanê nêja ev jî grûpeke grûpeke çiyager in û her wiha ê hawarçûn û rizgarkirinê ne jî riya ku çemê Munzurê di ber re derbas dibe yan jî li kêlekê ye riyeke piçekî bi rastî zivistanan bi taybetî metirsîdar e divê mirov gelekî agadar be îcar hinek caran otomobîl bi xwe jî Dikevine wî çemî grûpên bi vî awahî yê rizgarkirinê pêwîst in. Li serê çiya weke ku yî bi xwe jî da xuyakirin gelek kes dikarin wenda bibin, dikarin rê nebînin yan asê bibînin di nava wan çiyayan de. Çiyayê Munzurê ku niha li beramberî me ne bi hemû bedewî û ciwaniya xwe xuya dikin. Ev grûp jî li vê derê amade ye ji bo ku bikaribe xizmeta wan kesan bike. Em li Pilûrê ne. Pilûr ser bi Dêrsimê ve ye. 50-60 kîlometreyan navbera wê û Dêrsim e û devera herî deşt e li temamê parêzgeha Dêrsimê. Hemû çiya ne ev dever, bilindahî ne. Ev dever Pilûr hinekî deşt e, hinek çandinî jî dikare li vê derê bê kirin. Wekî din li vê deverê bi giştî çandinî gelekî Zehmet e. Çandinî nabe ji ber ku çiyan e bi rastî. Zêdetir heywan têne xwedîkirin û dar û berê fêkî jî hene, gwîz hene. Lê çandiniya din weke bacan, xiyar, bîber, îsot tiştê wiha li vê derê gelekî kêm çêdibin. Ji ber wê yekê jî xelk zêdetir debara xwe bi mesela xwedîkirina heywanan dike li parêzgeha Dêrsimê. Balefirgeha herî nêzîk li vir balefirgeha Xerpêtê ye. Dema ku mirov bixwaze bi balefirê were, divê mirov were li Xerpêtê. Li Xerpêtê divê mirov bê xwarê ji balefirê û piştre êdî bi riya bejayî xwe bikîne Dêrsimê. Yek ji bajarên herî xweş bi rastî yê Bakurê Kurdistanê ye. Çi havînê be çi jî zivistanê be. Hûn dibînin navenda Kaşûnê li vê derê erê biçûk e lê bi rastî her tiştê wê amade ye heye. Gelek geştyar jî îro li vir in. Rawîn Stêrk di nava geştyaran de ye. Yekser ez ê biçime cem Rawîn ez ê binêrim ka îro Rawîn li Dêrsimê çi ji me re amade kiriye. Rawîn ez tême cem te kerem ke. Hêvîdar dem baş êdî dawîn bulten li Dêrsimê ye li Pilûrê navçeya Ovacixê ye te hemû agahî ji xwe dane ne hewce ez behsa Dêrsim û dîrok û her wekî din bikim apê Elî li cem me ye li vê navenda kaşînê bi vê kaşîna xwe ya textik wî jî heynî ew ew ê demirên sikiyan yanî Hesinên sikiyan li binî xistine bi vî avayî xelkê li jor tîne û dibe. Kek Elî merheba. Merhaba. Ka ji me re hinekî behsa karê xwe bike. Çend sal in tu vî karê dikî, te bi vî karê çi qas pere qezenc kir, hal û te li vê derê çi ye? Qezenc. Yani dört kişi biniyor 100 lira. Yani fazla bir ele yani Suwar ağır bir dibin şey sed değil yani. lîreyê ji wan Ama distînin binenler memnun lê oluyor. yên lê suwar Yani dibin burada. Em ê hinekî memnûn in. pê xwe kaş kin, bi vê kaşkaşkê bira hevkarê min jî were siwar be yan jî hinekî em herin li pêşiya me bira bisekine bajarê Dêrsim em herin apo. Dewam. Li nava Dêrsim yek cihê kaşînê heye weke me gotî. Ev der jî li navçeyê Pilûrê ye sîstemeke çend salan hatiye avakirin. Dêrsim di nava bajarên Bakurê Kurdistanê de xwedî taybetmendiyên cuda cuda ye. Ne tenê helbet biharê, zivistanê berê geştiyaran jî êdî tê vê derê lê havînê hejmara geştiyaran gelekî zêde ye. Li gorî amaran sala çûyî derdora du milyon û nîv geştiyar hatine nava Dêrsim. Ji ber wê yekê hewl tê dayîn ku geştiyariya zivistanê jî zêde be. Av em rawestin, em stop kin. Ez ê niha hinekî kaşînê nîşanî we bidim ji ber ku xelkê ku bixwazin warin van navendên kaşînê û bibêjin em gelo karibin li vê tesîseke wiha em jî xwe kaş kin ya na ez ê nîşanî we bidim hem xwe berdim ji ber ku gelekî asan e ya rast min jî tu rahênan nekirine heta niha min kaşokî nekiriye cara ewil hema bêjim ez ê biceribînim eger ez karibim ser xwe bisekinim tamam Ez maykê jî awha deynim vê dera. Yên ku bixwazin werin xwe kaş kin, hîç ne hewce ye ku bitirsin, binêrin cara ewil e bo min jî. Ez bêjim bi xatirê we dawiya layvê bû. Gelekî spas Rawîn Stêrk li gel me bû. Temaşevanê nêja li vê derê gelek seg hene. Me got xelkê Dêrsimê ne tenê jîngeparêz in her wiha heywanparêz in jî û li her deverê mirov dikare segan li nava kolanên Dêrsimê bibîne. Xwarina me amade bûye li vê derê aşpêj Ferdî Çakir ku bi xwe lêkolerê xwarinên xwecihî û yê gastronomiyê ye ev xwarin amade kiriye niha me jê bipirsin ev çi ye kek Ferdî tu bi xêr hatî? Navxêrê dayî. Ev çi ye navê wê vê xwarinê? Vira nav bajar Dersim de zazakî vîna dibêjin sirrim. Sirrim. Zimanê kurmancî jî em vîna dibêjin sîra sêlê. Yanî sîrim e ne wisa ez dibêjim ca me jî dibêjin sîrim. Ji ber bêhna sîrê hate min sîr tê de ye. Tabî sîr tê de ye, dew tê de ye. Dew tê de ye. Ev nanê nanê sêlê tê de ye. Nanê sêlê hemî bi xwe hûn çêdikin ne wisa her tiştê wê. Ê nanê sêlê tu çêdikî tu dipêçî datînî. Dewê hazir dikin. Erê, dewê meşkê ye. Dewê meşkê nine ama dewê xem xwe hazir dikin. Hûn xwe hazir dikin. Lê dewê meşkê be wê xweştir be 100%. Tabii daha xweştir duye ama ev zaman li pêş de hûn nika kes Niha nîne, rast e. Niha meşk nemane. Meşk nema yani. Yani va xwarina nav bajarê Dersimê de pir meşhur e. Nîvan ke hatin gelek hez dikin mîna kulî dixwin hez dikin. Erê, rûnê nîvişk e, rûnê teze ye. Rûnê teze em rûnê xwe ji xwe çê dikin. Erê, erê. Me pêçiya dikin nav dêw, naş bavira me duzmîş kir, davin firinê. Navî 5 deqan firinê sikiniya ji firinê derdixinin, rûnê teze em dikelinîn. Davêjne ser. Hewk ji sîr û dew cardin dawên ser, otra dixwin. Bêhnayê gelekî xweş tê. Wekî din çi xwarinê taybet hene li Dêrsimê? Nav bajarê Dêrsimê de xwarinê me aslında pir in ama yê pirî jî bîr kirine. Ne wisa wenda bûne êdî nema çê dikin. Zemanê pêş de nî tabi bira yanî gaz ciya pirûye, dawar pez pirûye, qelebelik bûne. Nav xanîkî de 20 25 însan hewîye. Belê. Çi hatiye qolayê wan ew çêkirine. Rast e. Zilfet heye. Erê. Zilfet jî tiştekî hinekî nêzîkî vê ye ne wisa? Nêzîkî vî ye. Em wîna mesela me nanê sêlê vekiriye pêçayê wîna jî nanê sêlê vênakin. Weke nanekî tenûrê ye ne wisa hevîr dikin. Tabii hevîr dikin, dikin nav tepsikî disa dizmiş dikin, davijin firinê heta ki bû yani pêpat em wîna dikişînin qapaxa ser wê tira Radikin. Kêrkî radikin. Nav tepsî de em dernaxinin yanî erkê xwe. Cê xwe de dimînê. Cê xwe de dimînê. Em pê kêrê hûr hûr dikin. Erê. Cardin rûnê teze. Û mast û sîr. Tabî ama ewkê wîna ferqlî ye. Mesela payîzî zirfetê re nan û sîr avitin nav hewkî jî hingiv davin ser. Hingiv û nan û sîr. War dikin ki bila germ bizikinî. Aha, ji bo enerjiyê bide wan, ji bo ew bibe. Havînê jî wê tira. Sadece sîrê û dew. Çi şiklê giya wekî din li vir hene li deverê din nebin xwarin jê were çêkirin? Çi gulik heye li vir? Gulik pir in. Gulik vira pir e. Gulikê jî sê çar deman em dipijin. Belê. Hêk dikevî nav, sîr dikevî nav, toraq em dibêjin vira. Belê, belê. Peynirê, peynirê me ye vira jî em wîna jî dikin nav. Çar deman em dibêjin. Belê. Ji wîna zêtir girûz heye. Ha girûz jî heye rast e belê. Girûz jî mesela pir ew e önemî, bitkîkî önemî ye vira. Yani altta ki mesela yawanê Yani mirov dikare bêje xwarina vir havînan zêdetir giya û kîvark ji ber ku daristan pir in û zivistanan jî tiştê hevîr û mast û tiştên xwezayî zêdetir tê xwarin ne wisa? Hevîrê mast zêdetir jî qarme meşhûr e ji me. Ha goştê vir jî meşhûr rast e. Goşt jî gelekî bi tam e. Qawirme. Rast e. Ez gelekî spasiya te jî dikim kek Ferdî Çakir tu mêvanê me bû ev xwarina xweş jî destê te sax bin piştî kurtedemekê ku bername xelas bû em ê bi hev re rûnin li tama wê jî binêrin. Temaşevanê nêja em ji vir têr nebûn bi rastî em ji mêvanan jî têr nebûn ji xweşiya Dêrsimê û temamê wan navendên kaşûnê yê ku heta roja îro em li wan digeriyan. Em têr nebûn lê em gihîştin dawiyê. Ez dixwazim beriya ku dawiyê li vê bernameyê jî bînim. Temamê tîma ku li gel min bûn, bêyî alîkariya wan, bêyî piştgiriya wan ev bername bêguman nediçû serî. Prodûserê min Umîd Takçe, derhêner Firyat Îbrahîm, her wiha SNG Steven Berwarî, kameramanên me Hêwir Bekir, Kak Zerdeşt, her wiha Kak Emîr li gel me bû. Em ji bajarekî dibirine bajarekî dî bi emn û asayîş û silametî. Hevkarên me ofîsên me yê Enqere û Stenbolê Şewket Herkî li Culemêrgê li gel me bû li gel Kek Esed û Kek Îmat. Gelekî spasiya wa dikim. Li Wanê û li li Dêrsimê ofîsa me ya Stenbolê Rawîn Stêrk, Kek Murad Bulut li gel Enes kameraman bi me re bûn. Ez gelekî spasiya wa dikim û li Dêrsimê dîsa hevkarê me Elî Heyder Gözlî ev amadekarî ji me re kiribûn û me karîbû em vê bernameyê li vê derê pêşkêş bikin. Zor spas bo tevan û spas ku hûn jî temaşevanên me bûn. Her bextewer bin.